Li Dêra Surpgiragosa Ermenan a Amedê cejna qiyamê bi merasimekî olê hat pîrozkirin. Ji ber belavbûna wayrusa korona û şerê hendekan 8 sala dêr girtîma bû. Piştî 8 salan cara yekeme cejna qiyamê lê tê pîrozkirin. Merasîma pîrozbahî bi duayan dest pê kir. Ji cemaeta Ermeniyan û Suryaniyan xelk beşdar bûn. Ya weka konzanın tamamı dîna rojî şêdibe ême jî pêncî roj Xrîstiyana rojî ew dem derbas bû dawiya wê îd îro em Paskalyayê çê dikin. Dilekî xweş kêf coş îro derbas dibe. Gelek dostên me ku ne Xrîstiyanin jî rengê dina xelkê xwe bi rengê xwe tevlî nava me dane ji ber wî em zav kêfin. Kêfa me ciye yani em kêf xweş. Di merasimê de welatiyên Misliman û Krîstiyanên dervê bajarê Amedê û Tirkiyeyê jî amade bûn. Welatiyên Suryan û Ermen mûm pêxistin, dua kirin, hevdû pîroz kirin û hêviyên xwe ên ji cejnê anîn ziman. Pir kêf xweşim. Em dîsa li verin. Ama bêjmîrî 20 hev Ermenî heye tune. Ama em mêze dikin hevalê me bi xelkê Amedê me tenê neyîşt, cemme ne. Dilê min wisa dixwaze ki her gav bira xelkê Amedê cemme be. Hemezê me bike. Em tu jî zanî ki em çiqa Amedê hez dikin. Ez xelkê Amed seba Amedê ra dimirim 21 sal Amerika'da bûm. Her tiştê me nebû. Pir rahat bûm. Ama vegerim hatim. Merhaba, ben Lena, ben Ukraynalıyım. Silav, ez Lena, ez ji Ukraynayê hatime. Ez Ukranî me. Îro cejna me ye. Ez pir kêf xweşim li Amedê cejna xwe pîroz dikim. Ez ê dua bikim ji bo welatê xwe, ji ber ku şer li welatê min heye. Dixwazim şer bi dawî bibe. Ser. Hêjayê gotinê ku li bajarê Amedê nêzîkî 34 şaristanî jiyaye. Di sed sala nozdemîn de nüfusa Krîstiyanan gelekî zêde bûye. Lê di nava demê de nüfusa wan namîne. Bi taybet jî nüfusa Ermeniyan namîne. Ermen koçber dibin. Nüfusa Ermenan vêga li bajarê Amedê nîne. Du sê kesin. Bes 20 malbatên Suryanî bi giştî 5 Suryanî hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.